Di raporta München de bo asayişa 2019 hatiye ku çavereya destpêkirina şerekî navbera çar welatan de li Sûriyê yan ji Yemenê tê kirin û berdewam çek û teqemenî bo welatên Rojhilata Navîn tê neşandin. Raporta München eşkere kir ku ji sala 2013 ve heta 2017 hinardekirina çekan bo Rojhilata Navîn du caran bêhtir bûye ji salên pêştir û hişdarî da ku eger heye ceng di navbera çend welatekî de li Rojhilata Navîn dirûst bibe. Di raporta München de hatiye ku pêncî sedî hinardekirina çek û teqemeniyan bo Rojhilata Navîn ji aliyê wilayetên yekgirtiyên Amerîka ve hatiye encamdan û 11 ji sedî ji aliyê Fransa ve û 10 ji sedî ji aliyê Brîtanya ve û 2 ji sedî ji aliyê Tirkiye ve hatiye encamdan. Raporta München bo asayişa 2019 ronahî xiste ser nebûna rola welatiyên Yekîtiya Ewropa di pêşeroja Sûriyê de. Ew jî piştî Donald Trump serokê Amerîka biryara vekişana hêzên Emerîkî ji Sûriyê derkir û got jî ku rola herî giring piştî vekişana hêzên Emerîkî ji Sûriyê wê bo Rûsya, Îran û Tirkiye bimîne. Herwiha raportê eşkere kir ku eger heye şer li Rojhilata Navîn navbera Amerîka, İsraîl, Siûdiyê ji aliyekî ve û Îran ji aliyekî din ve dirûst bibe û hişdarî da ku eger heye ew şer li Iraq û yan jî li Yemen dirûst bibe. Dirûstbûna şer li Sûriyê jî di egerê de ye. Herwiha di raporta München bo asayişa sala 2019 de hatiye ku eger sîstemê cîhaniyê niha têk biçe, Fransa û Brîtanya û Almanya karin roleke giring di parastina ewlehiya navçeyê de bibînin. Kongerê München bo asayişa sala 2019 biryara li rêkefta 15 heta 17 2019 bi beşdariya serok û wezîrên berevaniya heştê welatî li bajarê München yê Almanya were li darxistin.